Navê eydê xweş e welakin eyd ne eydê berê ne. Ew eydê berê tune ne ku alem wek berê wilo bi kêf û eşq hin meseleyê şer û hin meseleyê nexweşbûna dinyayê û hin meseleyê xela ku çêbûye bi rastî gelkî zehmet e ji xelkê re. Yanî ecwayê eydê heye û alem mecbûr e wek mişter ku in û ev insanana ku parsê bikin divê Ecwaê mala xwe zarokê xwe xweş bikin. Êdî ev ser cilê zarokayî û ser şekirayî û munasebeyî û ev mêvan tên û êl ku hê xerîbtiyê tên cem me û ev in. Em wilo yanî derbas dikin. Xelkê heyatê bimeşîne, heyat nasekine. Xelkê heyatê bimeşîne bi xweşî bi zor yanî bi nexweşî bi wê bimeşe.